Gotinên pêşiyan beşa şeşem, altıncı bölüm. Dil şîşe ye, heke şikest nocebire. Di mal de nîne arvane navê jinikê Gulnîgar e. Di mal de temûtirû ye derve temer axa ye. Di neqeba gotin û aqil de çiya hene. Di neqeba gotin û kirinê de 15 sal in. Dinê bi dinê ve memdû bi jinê ve. Di neqeba mêr û jinan de behr e. Dinya bêje nanê genim ji yê ceh çêtir e. Dinya alem neyarê kewê ye, kew jî neyarê qewmê xwe ye. Dinya bi dûr e, ne bi zor e. Dinya bi mirovan ava ye. Dinya ji dinyayê re, dinya ji kesî re nabe mal û milk. Dinya ji pêxemberê me re nebûye derbik. Dinya merg û mirin e. Dinya ne milkê kesê ye. Dinya ne milkê kesê ye. Dinya ne şev û rojek e. Dinya rêl e yanî orman e, hemî tişt tê de heye. Dinya sar e, qerpol yor e. Dinya germ e, qerpol şerm e. Dirêj ji min re nebêj qutustîr bob û bapîr. Dirêjkirin ji Quranê re baş e. Di roja reş de mirov ji yarê diya xwe re dibêje bavo. Di sinetê de simtiroş, di milkî de oş. Mêr ew e ne nêre pêş ne li poş. Di serên kiçik de aqilên mezin hene. Dixwim nan û avê hilnaynim mineta mala bavê. Diya dizan du tiran dike, yek ji keyfan yek ji tirsan. Diya dizan yan singî dixwe yan jî li singê xwe dide. Diya mirov her gav kuran nayne. Diyarî qesp e, şûndiyarî hesp e.